15 Sibatê em îro navnetewî himîm şermezar dikin. Navnetewî û destê hinek rêveberî dijî tê de hebû. Serokatî xayintî lê kirin û kirine heps û zîndana ev keta sala 20 û bû 23 sala. Ev teşrîd li ser serokatî tê meşandin û serokatî miletê bindest ve radibê teşrîda ser wî giran dikin. Miletê Şingalê fermanek lê rabû. Xayintiyeka mezin li dîroka Şingalê bû, li çanda Êzîdxanê bû. Bi hezara keç û jinê me ketin destê DAIŞ. 12,000 pêşmerge li vir bû kesekî parastina Şingalê nekir. Û hemil Şingalê xayîn bûn û dev Şingalê berdan û revîn. Serokatî şagirtiyê xwe şandin bi Şingalê ve ê weka Egîd Civyan ê weka Dilşêr em dîsa wan bîr tînin û beşna xwe li ber ditewînin û hemû şehîdê ser rêka azadiyê me bîr tînin û hatin bi Şingalê ve 12 sar hatin bi Şingalê ve Şingal parastin ê di weka Dilşêr Keç û jinê Êzidî xelas kirin ji mirinê, zarokê Êzidiya ji mirinê xelas kirin û hetanekî roja îro jî Şingalê diparêzin û ser fikr û felsefa Rêber Apo îro ev dayîk xwe rêxistin dikin, ev sazî û dezgehê me xwe rêxistin dikin. Heta em disax in, em deyndarê Serok Apo ne û em azadiya Serok dixwazin. Azadiya Serok azadiya jinê ye. Çavên me hema giz kirin. Em rêxistin bûne ser fikr û felsefa wî. Em azadiya wî dixwazin û qaîdekî vî miletî ya. Qaîdekî miletê bindest a. Em dixwazin serokatî hevdîtin pê re çêbibe, azad bibe. û ji vê zîndanê xelas bibê. Em qewet û hêza me himiş ji fikr û felsefa wî ye. Himiş hêza serok e. Haka ne ji hêza serok ba vî miletê bindest himêl fermanan re rû bi rû mabana û xelas bûbana û zarokê êzidiyan nediman û zarokê ê çi miletî ba nediman. Ne zarokê êzidiyan tenê bê. Ereb bin, fileh in, êzidî ne her miletek Xwe li ser fikr û felsefa wî rêxistinê dike û hêzê jê digirê û qewetê jê digirê û li ber xwe de û xwe ji fermana xelas dike. Erê Xwedê qaîdekî wisa li dinyayê de çênebûye. Însanetiya serok dimeşînê, serokekî li vê dinyayê nemeşande ti carî û kesekî nedîtiye û berekesa xwe nexapînê. Însanê ser fikrê serok xwe rêxistin nekir û xwe zane nekir û xwe hişyar nekir wê li ber lingaçê û wê li fermanê li dijmin xelas bibe û em heta em mitsaxin em deyndarê vî serokî ne û deyndarê van şehîda ne û heta em mitsaxin em ê li pê soza van şehîda bin pê rêya van şehîda bin heta nekî em karin em şehîdê xwe ji bîr nakin û silavê me ji vir heta bi hepsa Îmraliyê ji serok re hene ji çiyayê Qendîl re hene wan şervanê îro li ber xwe din û her parastina a kî derê bê bikin em silavê xwe jê re dişînin. Heta min sax in em ê li ser piya bin heta serok azad nebê. Ne meşê xwe ne daxuyaniyê xwe ne qeweta xwe hêza xwe me hemû jê girta em jî kê çi karî ji me bê xwestin em ê vî karî bi rê ve bin û em ê li ber xwe din û em ê azadiya wî xwazin. Heta min sax in, em ê li dertûla bin û em ê li kolana bin û em ê azadiya seroxwaz in. Ku muamera a li ser Abdullah Ocalan hatî kirin, Serok Apo, muamerekî duwelî bû, muamerekî eqlîmî bû. Bi rastî jî yanî dûrî însanetiyê bû. Yanî qaîdek îro berpirsyarek xwe bike fîdayê miletê xwe û telba heqê qewmekî bike, 40 milyonî bike û telba mafê wî bike. Weke hemû dinyayê xwe bibînin şiklê dewletekê. Çima ev muamere hemû bi taybetî dijî Serok Apo derketin. Li gelek aliya de tu karî bi dest bigirî bi ennehu însanê di weke vî heke hatine bindestkirin ew şoreş An dikarî bêjî ew tenzîm, ew rêxistin wê hinekî meselen têk çe. Ema li gor pîlanên wan pêk nehatin ku fikrê serokatiyê li salê şoreşê re dest pê kirî 5-6 însanî qiyadî ve ew fikir îro kete rojeva dinyayê de, kete aliyê duwelî de, kete aliyê herêmê de heta tu dêyî vê ji her çar parçeyê Kurdistanê heqîqetek li vî însanî de dîtin ku karê xwe bibîne berpirsyar, berpirsyartiya vî miletî bike, vî miletî bigihîne heqê wî, heqê wî careka tirê winda nebê, neyê te perçekirin, neyê te bindestkirin, nebê te koleyekî, hedefa sereke jî ev bû ku hate girtin. Ema tu bê aliyê hiqûqî de meselen çawa niha ku dewlet meselen vî karî radibin dibêje 23 salî xwe kirine zehiya miletê xwe, ema heta niha jî yek xal tenazulî ji heqê miletê xwe nekiriye. Xwe kiriye zehiya vî miletî, fî sebîl ev milet rojekê pêşerojeke wî hebê, musteqbelekî wî hebê, dewleteke wî hebê, karibê xwe bi rê ve bibe, bes bindestiyê qebûl bike, bes fermana qebûl bike, bes koçberiyê qebûl bike. Ema niha em jî weke miletê Êzidî nê vê herêmê de xwe dibînin û dema fermanê û berî fermanê jî çawa serokatî De'miş Êzidiya red kir. Pêşeroja Êzidiya digeriya. Gotin Êzidî nebin Kurdistanî nîne. Êzidî jî bi taybetî niha xaleke Êzidiya li cem fikr û felsefê serokatiyê ye û sebaba wê jî hatina şervanê wî yê Şingalê bû ku Êzidî ji qirkirinekê xelas kirin, ji koçberiyê xelas kirin. Li Şingalê vegêran bi sayîta Xwedê wî fikrî û wî de'mê ku ji Êzidiya red kir. Ema niha tu bêyî bi rastî jî aliyê dewleta Tirk, Ne hiqûqil însan tê de heye, ne mafê mirova tê de heye û gelek ji van dewletên niha xwe dibînin berpirsyar ew jî sûcdar in. Yanî însanek 23 sal e li zêndanekê de dibê bê mehkeme, bê sûc. Wela hema çima tu kurd î, tu qiyadekî kurda ye, tu dijî hiqûqê me derdikevî, tu telba heqê xwe dikî, tu telba mafê xwe dikî lazim e tu bindest bî. Dewletê di hiqûqil însan jî wê di mafê mirova jî diparêzin û ev ê dibêjin Umemul Mutehîda ne bi rastî jî gelek qusûrî terefê wan jî de heye. A niha zexta kir ser Tirkiya kirbûn got bû lazim e ev însan azad bibe, ev însan bête berdan ji hepsê. Gelek mihawelî di miletayê, dewletayê, di herêmayê, ê di miletê cida cida mihawele kirîne ku vê vê tecrîdê ser serokatiyê rakin, serokatî azad bête berdan. Karibê karê xwe siyasî bike wehaka hemû dinyayê ama Tirka vî tiştî hemûyê qebûl nake. Tirka îroj çend mafê mirovatiyê hemûyê a dûr e. Dûrî heqîqetê ye, dûrî rastiyê ye. Hema xwe dîte dewleteka uzma, dewleteka li Hilfi NATO de dibêje bila kesek Mesela ney tedexula karê min neke, siyaseta min neke, şûnê me daxilî neke weke xwe dike. Ema lazim e li vî alî de milet hemû rabine ser piyê xwe. Bi çi şêwazî bê lazim e serokatî bête azadkirin. Sûcekî serokatiyê mesela li vê sicnê de 23 sala li vê zindanê de sûcekî wî nîne û Tirka jî zanî sûcekî wî nîne û dewletê dorê jî zanî sûcekî wî nîne. Ema ne miletê Kurd jî hemû gelek Vê dikarî bêjî bi vî karî ne gelekî ew jî mafê xwe ranabin, ew jî vî barê heqîqetê ê însanetiyê mirovatiyê hilnadine ser milê xwe. Lazim e 24 saeta çawa niha ser piyan e. Çawa niha alema ki rabûye ser piya dibêje gihişte hedê xwe heta niha nexweş bûye. Lazim e li vir de miletê Êzidî jî cihê xwe li vir de bigire û dengê wî jî heben û îmzêd wî jî heben û dengê xwe bigihîne dinyayê ku ev însan bête azadkirin, 23 salê xwe qedandin bê sûc, bê ku tohmeteke qanûnî li ser bê, ema muamerek bû, sê çar alî pê muşarek bûn, ev însan bindest kirin. Çima telba heq û mafê Kurdî niyet kir. Birayê Yasir bi rastî jî gelek ferman hatine ser Êzîdiya. Gelek cara Êzîdî hatine qetilkirin û koçberkirin û aliya hemûyê de te'del Êzîdiya bû. Em li vê fermana dawî de ku çaxê şagirtiyê serokatiyê hatine Şingalê, Şingal azad kirin. Perwerdek dane miletê Şingalê. Perwerde jî çar pênc xala pêk tê. Perwerda fikrê serokatiyê jî azadiya Şingalê ye, berxwedana Şingalê ye, Şingal karibê xwe bi rê ve bibe, xweseriya Şingalê ye. Ew fikir îro ketiye nêv çiyayê Şingalê de, şervanê di îro çiyayê Şingalê de li ber Êzidiya de şehîd dikevin û dîfaê ji Êzidiya dikenin wî fikr û felsefî ye. Ew fikr û felsefê serokatiyê weke camîekê, weke kuliyekê însan jê bixericê, weke medresekê hat li nêv Şingalê de ew fikir pêk anî. Nuqtêd herê serakey Êzidîya ji vî fikrê serokatiyê hilgirtîn ev xalêd herêd muhîm in. Ji ber wê kê jî Êzidiyê Şingalê nuh geştîne vî eslî. Xwe bi rê ve dibin, parastina xwe dikin, jiyana xwe bi rê ve dibin, li pêş roja zarokê xwe digerîn, da ev xalê em dibêjin rê li ber fermana bête girtin. Bi rastî jî tiştê herê giring ê Şingalê ji felsefa Serok hatiye hilgirtî ev in. Û ev xal jî sixûmet Şingal caka dîtirê li Şingala xwe vegeriya, li Êzidîtaya xwe vegeriya, li miletê xwe vegeriya û îro bi yek dest jî parastina Şingalê dikin û rê jî li ber fermana tête girtin. Hêz jî me jê girtiye û îrade jî me jê girtiye, fikr û felsefe jî me jê girtiye û fikrê berxwedanê jî me jê girtiye. Ne bes hema em xwe bi tenê bi rê ve bibin. Ev her sê çar aliyê milet, mikewin, êzidî li ser pê xwe disekinin, karin dîfaa xwe bikin, me hemû ji wî fikr û felsefî hilgirtîne û heta îro jî ser wî fikr û felsefî em ê bi tir lêkolînê dikin û bi tir berxwedaniyê dikin.